Tora Sûrî ya Mafê Mirovan raportek belav kir tê de hejmara qurbaniyên kadirên pizîşkî û kadirên berevaniya sivîl û rêxistina Heyva Sor li Sûriyê li gorî raportê di şeş mehên borî de 86 kadirên pizîşkî û berevaniya sivîl û rêxistina Heyva Sor li Sûriyê hatine kuştin û 165 destdirêjî li ser navendên pizîşkî û berevaniya sivîl û Heyva Sor hatine kirin. Di Hezîrana borî de jî 13 kadirên pizîşkî hatin kuştin û 17 binpêkirin li ser navendên wan hatin kirin. Li gorî amarên ku hatine belavkirin, 50 kadirên pizîşkî li ser destê aliyên sereke li Sûriyê hatine kuştin. 31 kadir li ser destê rejîma Sûriye û milîsên Îranî, 5 kadir li ser destê hêzên Rûsî, 4 li ser destê Hevpeymaniya Navdewletî, 2 kadir li ser destê rêxistina Daîş, yek kadir li ser destê çekdarên PYD, her wiha 14 kadir li ser destê aliyên din. Her wiha 35 kadirên berevaniya sivîl li ser destê aliyên sereke li Sûriyê hatine kuştin di 2018 ve. 19 kadir li ser destê rejîma Esed û milîsên Îranî, 8 kadir li ser destê hêzên Rûsî, yek kadir li ser destê PYD, 7 kadir li ser destê aliyên din. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan her wiha ragihand ku 165 destdirêjî li ser navendên tenduristî û berevaniya sivîl û Heyva Sor hatin kirin. Rejîma Sûrî û milîsên Îranî êrîşî 58 navendên pizîşkî û 28 navendên berevaniya sivîl û 5 navendên Heyva Sor kirin. Hêzên Rûsî êrîşî 35 navendên pizîşkî û 16 navendên berevaniya sivîl kirin. Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî û çekdarên PYD her yek ji wan êrîşî du navendên tenduristî kirin û hindek aliyên din jî êrîşî 12 navendên pizîşkî û sê navendên berevaniya sivîl û çar navendên Heyva Sor kirin. Her wiha behsa heyva borî dikin ku 13 kadirên pizîşkî hatin kuştin, çar kadirên pizîşkî û çar kadirên berevaniya sivîl li ser destê rejîma Sûriyê û milîsên Îranî hatin kuştin. Kadirekî berevaniya sivîl li ser destê hêzên Rûsî hate kuştin, kadirekî pizîşkî li ser destê çekdarên PYD jî hate kuştin, kadirekî pizîşkî û du kadirên berevaniya sivîl li ser destê aliyên din hatine kuştin. Di dawiya raporta xwe de Tora Sûrî ya Mafê Mirovan daxwaz ji hemû aliyan kir ku van kiryar û binpêkirinan derheqê kadirên pizîşkî û navendên wan rawestînin.